Berê maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Merya û Keyhusrevîn, Dînîman û Xalîman her niştiman. Dînîman û Xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Weylolo, weylolo, weylolo. Wezê daketim kel û kaşxanan, wezê daketim serê birc û van diyaran. Wezê bi ser kela dilê xwe de mijûl bûm, dîsa ji xeman û kulan û derdan birînim. Ax de wilo, lo, lo, wilo, lo, wilo, lo. Dîsa bombe û baran e, her derê girtî mij û dûman e. Dîsa nale nala birîndaran e. Dengê dayika tê li ser lorikê wan e. Bavik bi keder xwe davêje ser zarokan e. Lê zarok mane bê nefes, bê ruh û bê can e. Ax birîndar im weylo, weylo. Ay bilbilê dilşadî hele wir bike fîgan Derdê me giran a ay bira birîna me kûr e. Gorî te bitim cerg û dil û mêlakê hem can Dengê te yê xweştir ji ney û ney û bilûr e. Sê hawê te deng yek ji sira bayê sibe ye Hawê di ji dengê xweşîna dehl û reza ye Hawê sisêya ji bêhna şemam û gula ye Lewra ku li dinê tu bi nav û tu meşhûr e. Tu şerefek têne me ji her çar kenarî. Warê me welata ay heval rêca me dûr e. Çar hawir me diz û keleşin têk dane dijmin. Me ji hev re qetînin bir vir heyf û mixabin. Qet çar û umîda me nemaye dil dilê min. Meydane ji bo hirç û çeqel gul zor zor e. Meydane ji bo hirç û çeqel rovî û keftar. Gorî te bibim bil bir serê darê tu wer xwar. Te pê ve mijûl bûm bo xwe çend rojên di dijwar. Îro li me ferman e li ser gerdenê şûr e. Destê tu qutî îro ku em her du bidin hev. Çend sal û zeman e bi xirab jî em digel hev. Dinya bo xwe dewran e bizan geh roj e geh şev. Geh tarî û dûman e geh rewşen û nûr e. Piştî wê stêrê bo xwe bir banga sibe ye. Wê rojê hilê ronî têkev şûna şevê ye. Kerwanê me wê bigihêjê war û meqsedê ye. Çerxa felekê her dem bi fetil û ger û dewr e. Çerxa felekê her dem bi fetil û ger û dewran. Hêvî û hewara me bi Yezdanê dilovan. Umîda me her dem bo xwe serdarê li berzan. Wek têrêj dibêje jên dibê kotek û zûr e. Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Kurdistana Rojava an jî li Sûriye ez xêratinê bi teva dikim. Em hêvîdar in îşev em şeveke xweş bi bîranîna 12 Adarê 2004 serhildana Qamişlo, serhildana Efrînê, serhildana Kobanê, serhildana hemî gelê me li Kurdistana Rojava em bînin ziman. Mêvanê me gelek in, em hez dikin helwesta wa çi di warê rewşenbîrî de, çi di warê siyasetmedariyê de, çi di warê şerovekirina siyasî de ku ev bûyera herî mezin li di nav dîroka gelê me yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hat qewimandin, em ê bînin ziman. Bêguman serhildana Qamişlo dîrokeke bi rastî. Em bêjin xuleyeke gelekî giring e di dîroka me de ku ev mesele hat çespandin di nav xelkê me de. Erê dijmin rejîma Sûrî şer ji me re dixwest lê belê em bi pêdariya xwe me kir xêr ji bo xwe me Bêguman ew şehîdên me yê hatin kuştin di wê demê de ew baca herî mezin bû ji bo gelê me lê belê bi xwîna wa ew dîroka xweş ji bo gelê me yê Kurdistana Rojava hat nivîsandin ku karîbû vê bûyerê bike bûyereke pêdarî li dijî rejîma Sûrî li dijî rejîma Beşar el-Esed. Got miletek in, zêdî sê milyon îva 4 milyon kesê Kurd li Sûriye henin, xwedî vîn in, dixwazin mafê xwe, doza mafê xwe dikin li ser xaka xwe yî dîrokî. Ew ne însan in, penaber in hatin in û parsekê ji rejîma Sûrî dikin, na, ew xwedî maf in, ew divê di destûra Sûrî de eger Sûrî ma di pêşerojê de divê pêşe spandin wek netewa duwemîn li wî welatî û eger nehat zatin Sûrî wek xwe nema gerek mafê me wek Kurdên Rojava pêk werin. Bi rastî gelek em li venagerin gelekî li dîroka çi çêbû çi çênebû ji ber mêvanê me pir in zêdî 13 mirovên hêja bi rastî çi siyasetmedar wek min got çi rewşenbîr çi akademîker çi xelkên me yî. Xwediyên wa şehîdên pakrewan hemî wê helwesta xwe û peyama xwe bidin xuyakirin û di nav de jî wê ew tiştê bûyera 12 Adarê hat qewimandin wê tev bê ziman, wê tev ji we re şerove bibe, wê hin bîranînên we jî vebin çi bi xweşiyê û çi ne. Lê belê em mebesta me ew e ku em vê bûyera dîrokî ya mezin, erê bûyerek dîrokî mezin bû lê xelkê me bi helwesta xwe mezinbûna xwe gelektir da xuyakirin û ji wê bûyerê meztir bû. Lê berî ku ez herim cem mêvanên xwe jî di sê xal hen tiştin hen divê ez bînim ziman. Ev bûyer gelek pirsa dixuliqîne li cem mirovê me kesên Kurdên Rojava. Em karin bêjin ew bûyera ku di wê demê de çêbû berî 17 sala çawa hat yanî mirovê Kurd çawa sûdeyek ji vê bûyera mezin kir bi taybetî tevgera siyasî gelo li gor wê bûyerê bû qezenc jê kir Çima îro ro tevgera me ya siyasî ne li hev e? Çima ew yekîtî ne xuliqî? Çima ew nekirin ji xwe re bingehek yekemîn, bingeha sereke ji bo karibin wê tevgera siyasî ava bikin, yek girtû be, yek deng be û her wekî dî jî bibe dengê gelê Kurd li Kurdistana Rojava, çi wexta helwestek hebe, diyalogek hebe di navbera wê û rejîmê de. Yek gotin be da ku wê hêza mezin rejîm bihise û mileteke serhev e, dozek wî heye û kare wê dozê pêk bîne. Gelek pirs hene bi rastî bala min dikişîne û mêvanê min weko min got pir in, em ê wa pirsa bikin û wekî di jî yanî ew bûyera herî mezin di dîroka Kurdê me dî Rojava de gelo heta çendî hat qeydkirin. Çend pirtûk derbarî wê bûyerê hat nivîsandin. Dokumentê wê, belgeyên wê gelo cem kî nin? Îro ro ew kesên me yî şehîd, ew kes li wa xwedî derket, ew kesên me yî girtî, ew kesên ku birîndar û heta îro ro birîna wa bi wa re ye. Gelo tevgera me xwedî li wa derket? Gelek pirs henin yek kare di wê bûyerê di vê xelekê de bîne ziman bi mêvanên xwe re. Ez gelekî li we dirêj nakim, bi rastî me dixwest em gotina Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd em ji wir bixwînin helwesta rewşenbîrî derbarî vê bûyera dîrokî, lê mixabin Doktor Mehmûd Ebas cîgerê serokê Yekîtiyê ane ne amade ye, dema ku derbas bû em ê jê bixwazin ku vê gotarê bixwîne. Lê belê du kesên hevalê min jî alîkar bin bi min re di vê xelekê de, Yek jê em ê bînin ser ekranê hevala me Yusra Zubêr. Yusra tu bi xêr hatî, mayka xwe vek. Mayka te ez bawer im girtiye. A mayka te girtiye, dengê xwe vek. Dengê te girtiye Yusra. Biborin êvar baş mamoste bavê manî bi rastî em sersaxiyê ji miletê Kurd tevî re dixwazin û ji malbatê şehîda bi taybet em dixwazin di vê bûneya dilêş û em nizanin em bêjin dilêş yan em bêjin warenekî din ji ber gi ket dîroka kurdî de ev raperîna Qamişlo. Belê gelek spas. Ez ê hevalê dî jî bînim ser ekranê. Mamoste Xurşîd tu bi xêr hatî. Belê bi xêr derbê êvar baş ji we re û em herwiha jî hêvîdar in ew ked û tevam şoreşê neçê pûç. Belê. Ez û te û hevala Îsra em ê her sî mêvanê xwe bi dorê em ê bînin ser şaşê û em ê pirsên xwe ji wan bikin. Ez hêvîdar im hûn ê bi li gel min bin. Ez ê mêvanê yekemîn bînim li ser şaşê ew jî mamostayekî hêja ye. Bi rastî naveke steyrikeke di meydana tore û çanda kurdî û erebî de jî mamoste Îbrahîm Mehmûd ez ê wî bînim ser şaşê. Mamoste Mamoste Îbrahîm tu bi xêr hatî. Hûn jî bi xêr hatin. Êvar baş, êvar baş. Êvar baş. Em gelkî kêfxweş in û serbilind in bi hebûna te îro li ser ekrana Peyv TV ku tu bûyî mêvanê me. Bi rastî ez çiqasî derbarî te bêjim wê kêm be ji ber dema serhildana Qamişlo çêbû we gomanî ziman erê rejîm dixwest şer bi miletê me bike li. Li hundirê em bêjin bajarên Kurdî lê belê miletê me bi pêdariya xwe ew şer kir kir xêr ji bo xwe da ku bibe biçespîne ji bo vê rejîmê ew xwedî maf e û doza heqekî xwe dike ne ji vê rejîmê doza heqê xwe ser xaka xwe dike. Di wê demê de Mamoste Brahîm ez tiştekî bêjim ji bo xelkê me û ji bo dîrokê jî Bi rastî ez erê li Ewropa xwedî dibûm lê belê bi hemî hestê xwe û canê xwe ez were bûm û bo çopan. Di wê demê de gelekî hevala min kişand ku yek jê Mamoste Brahîm Yûsif tu rojane ji deqa ku ew serhildan hat lidarxistin heta ku heta îro roj em karin bêjin di her tim Bi rengekî xweşik û spehî te dinivîsan, belkî gotara yekemîn di derbarî 12 Adarê de hat nivîsandin ya Brahîm Mehmûd bû. Bê bê yanî mucamele wekî dê gelek xelk xelk nivîsandin lê belê nûçe dinivîsandin. Te gotara dîrokî ji bo mesela Kurdî li hundirê Kurdistana Rojava û li Sûriye te xweşik anî ziman û bi rojane Ew bûyerê ku çêdibûn şerovekirina xweş, vekolîna xweş yanî yek serê xwe pê hildida dema ku gotara te dixwend di wê demê de û bi mentiqekî gelekî xweş û hêja. Û bawer bawer bik yanî ne mucameletin yanî di hemû malpera jî ew gotara te parve dikirin em çi bêjin bo dîrokê em vê jî bêjin malpera Amûdê hebû, malpera Gemiya Kurd hebû, malpera welatê me hebû. Malpera Qamişlo dê demê de hebû geleka parve dikir ji ber gotarek hêja bû û dihêşt ku ew millet li xwe li doza xwe ji doza xwe venegere. Ez ê tevînim ser ekranê mamoste ez dixwazim helwesta te di wê demê de çawa bû te we çawa çopand ew bûyer ew bûyer ji we re çi bû wek kesekî rewşenbîrî hêja ku xwedî bêjin zêdî sed pirtûkî Heta îro re hatiye amadekirin. Fermî. Spas. Beriya her tiştî êvar baş spasiya we dikim. Spasiya we hema dikim ser vê derfetê. Ya din jî rêzgirtina min ji çi kesê pakrewan ku xwîna xwe kiriye xelatekî bo axa Kurdistan. Mirovê Kurdistan, azadiya Kurdistan û azadiya mirovayetî û sersaxiyê ji xwediyên van pakrawana dikim. Ya din mesela 12 Adarê bi rastî berê her jî carekî din ez ê dubare bikim vê gotinê çi helkeft hebe ez dilerizim beramberî wêna. Helkeft taybetî di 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 wek bêjin vêrê di mîjoya an di dîroka kurdî de helkeft çi wateyê dide? Em dirêj nakin ji ber dem kurt e ez ê çawa li ser 12 adarê di navbera min 12 adarê 17 sal 17 sal nifşik e yanî ew kesê ku 12 adarê ji dayik bûyî û niha temenê wî niha 17 sal e. Çend sal û çend tişt di min hatine guherîn. Lê ez ê bibêjim em mirovên Kurd heta çi astê em hatine guherîn ku 12 Adarê jî ne wek xwe bimîne. Yanî dema ku te kerem kir ev malperê han bi nav kirin, taban malperekî sereke jî hebû di nav van malpera de Efrîn. Û bi taybetî gotarê xwe gelekî vê malperê de min belav dikirin yewm cum'e danî. Zaten ez ê bihatama ser wê ser wê pirsê belê. Ew gotara bi rastî gelekî nav û deng bû. Belê wek wek erkek yanî. Bi rastî tiştin hene ez ez dikarim bibêjim çê dibin ne ku mirov hizir dike tê diramê difikire. Tiştin çê dibin bê ku mirov bifikire. Tiştek veşartî heye, nehênî heye di giyanê mirov de. Gelo ew tiştê nehênî û ji nişkê de xwediyê xwe dide pêş û tu valî walî tevî ku nav bomba diqelibe, dikeve astengiya de, wek bê mirin tê de heye, ew çi tişt e? Bi rastî ez nikarim gelekî bi nav bikim. Lê wek hek ez hek ez ser xwe bêjim ez ji wan kesên ku gelekan vî rengî Ne got xwe dan pêş di wê gasînê de bûn. Dema ku ew îstimkarî, zordestî, zordarî ser yekî tê çesibandin, tiştên wek volkanê di di hinavê mirov de, dilê wî mirov de diteqe. Dibe mirovekî din. Yanî rast e miletê Kurd timî di bin dara de yê, bin zulmê de yê, ev mejiyê ê qirêj de yê lê gelo Ev mirovê Kurd di bala wî berçavî bû wê tişkî wisa çêbibe. Çênedibû lê diyar e derfetin çêdibin di dîrokê de. Ew derfet wek deriyekî dîrokî ji wî miletî re vedikin. 12 Adarê ew deriyê han bû. Lê ew deriyên han mixabin. Dema ku ez ser biaxivim, ne ku ez ser berî 17 sala ez diaxivim. Ser îro Tiştê çûyî neçûyê, rabirdû. Yanî dema bê ez bîrawerî, meselen ez zakîra. Zakîra wê çi bi ser xe? Her sal vê tiştekî zêde bibe. Mixabin ez dibînim. Meselen wek îro min gelek qenalê ê ragihandinê şopandin. Ne di wê asta 12 Adarê de. Yanî em di ser astekî dîrokî ne ku em ê çawa dîroka xwe nas bikin. Ne îro çend gotin wê bê gotin û em ê ji bîr bikin. Rabirdû li pêşiya me ye. Yanî el-madî yeteqeddemûna û bi taybetî miletê bindest, miletê ku rewşenbîriya wî na hêjta nehatî nivîsandin û rewşenbîriya wî girêdayî bi neqşeya wî a netewî, neqşeya wî a mirovayetî û ji hemû layan. Lewra pêwîst e eger ez dîrokê fêm bikim û bi taybetî dîroka îro çiko her demekê astek dîrokî jê re heye. Dîroka îro di warê globalîzmê de dîrokekî gelekî bilind e. Tu carî ez nikarim derbas bim wek mirovekî Kurd, wek miletê Kurd wê dîrokê bim Bêyî ku ez ziman an şîfra wê dîrokê nas bikim. Mixabin, wek te jî kerem kir di wan pirsê xwe de. Ta niha Kurdên me ê berpirsyar hêjta ew şîfra, koda, wê dîrokê nas nekirine. 12 Adarê dema ser biaxivim yanî şînî ye bi rastî. Ne ku tevî ku cihê serbilindayê ye çawa ta niha erşîfekî 12 Adarê çênebûye. Çawa heta niha wek xwendina min ji dîrokê re. Heta niha arkeolojiya, arkeolojiya 12 Adarê, ilm el asar. Her cihê ku çêbûye, her cihê ku dilopik xwîn hatî rijandin, her textê ku şehîdik me li ser rih daye û bi wî darekî azadiyê, her cihê ku darek yekî lê xwarî, her cihê ku guleyek li wê dekê ketiye, heme tişt ev jê bi arkeolojiya çawa çêbûye û bi demjimêr, bi xulek, bi sanî, bi roj, heme tişt. Bê ev arkeolojiya wek bêjin el-hedes tarîxî. Antropolojiya ew tevgera miletê me çawa bû? Ew pêwendî, têkilî di navbera miletê me nî Kurd wê din çawa çêbûn? Çawa li hevdû dinêrîn? Di wê rojê de mesela roja 12 Adarê ez ê çawa şîrove bikim? Ez ê çawa hevberkirinekê çêbikim di navbera rojê kulo de ji bo miletê Kurd û rojê kulo ji bo miletê din eger bê serhildan an berxwedan ew an tekoşîn an şoreş a pêwîst ku tiştekî nih derket û tiştekî dema ku nih bi nav dibe ew tişt Rojhilata Navîn tiştekî bi rastî sereke bû. Çawa di wî rengî Di Rojhilata Navîn miletek bindest û bi vî rengî rabe heta giya astekê wek min şopand û xeyînî min jî şopand rêcî bi xwe ket aloziyekê wê çawa bike û serkeftinek çêbû lê ew serkeftin hat fetisandin ji ber ku lêkolîn ser nehatin nivîsandin. Tişkî din jî ew gengeşiya ku ser asa dîrokî çênebûye hema ez ê vê bibêjim Mamoste Abdulbaqî Ev heşt salê me el herêma Kurdistanê me û el sentera bîşek jî wek vekoler bêtirî 40 kitêbên senterê çap kiriye li vêrê çap kirî ta niha ta niha ez vê bêjim ne vexwendinê ji mir hatiye ne bi şewatî dibêjim ez di nivîs ne vexwendinê ji mir hatiye ne. Pêwendîk mir çêbûye ka mamoste wek vir bêjin seyda em dişên ku tu biaxive li ser vê helkefta han. Çênebûye û ne di ragihandinê de û ne Yekîtiya Nivîsarê Kurd. Ez kesî na lê bes ev cihê mixabiniyê ye. Ya din jî îro çend qenalê me nî ê ragihandinê min şopandin. Tevî rêzgirtina min ji wan kesên ku axiftin. Lê ne di wê asta ku pêwendî bi wan re bibin. Û min ji gelek kar gotî ev hûn çawa dîroka kurdî diqurmiçînin. Ev çawa hûn xwîna mirovê kurd bêdeng dikin. Çawa mafê xwediyê wî pakrewanê han li erdê dixin. Çê nabû lo. Ez ê çawa têkevim dîrokê da ku ez mafê xwe nas nekim. Ev yek. Ya din Mamoste Ebdulbaqî ez ê bibêjim mixabin yanî dema 2005 de hûn hemî dizanin ê got rewşenbîriyê de kar dike Riyad Reyis kampanyayek wî hebû li London û paşî hat Beyrûdê. Ne ku kitêbê min çap kirin. Kesê ku pirtûk xwe li cem Riyad Reyis çap bikiraya bigota ev logoyê xelas wek vê derket damê. 11 kitêbê min Riyad Reyis çap kirin. Me besa min ji vê gotinî. Riyad Reyis di 2005 de elaqetek xweşik navbera me hebû. Got Ibrahîm wek navbera me vekirî bû. Ez dixwazim tu kitêbekî ser Kurda binivîsînî. Min got wek çilo got tiştê tu dixwazî. Min got 12 Adarê ji tê de. Got xwe direhter. Wek tu zanî. Û 12 Adarê û daket. Mixabin. Ereba gelekî ew kitêb xwend û nirxand lê di nav Kurda de bêdeng bû. Ev tiştekî seyr mamoste. Tiştekî seyr e. Yani ev çawa navê tiştî derê. Ya din jî ez ê vê bibêjim. Îro mixabin ta niha ez wek bêjim dîrok ez ê çawa nas bikim. Dîroka mileta miletê bindest ne timî ser xwînê ava dibe. Rast e. Xwîna şehîda bi qedr û qîmet e. Lê berî hetş divê mirovê Kurd bi qîmet be. Ew mirovê Kurd dema ku ez lê binerim, binirxînim inu mirov e. Li gorî dana wî na, li gorî zanistiya wî na, ez ê çawa lê binerim, mixabin ta niha jî ev tişt nav me tune ye. Ez ê mînakekê bêjim, berî çar sala Sentera Bîşekçî bi navê Îsmaîl Bîşekçî ku mirovê yekemîn di welatê cîhanê de wek dostê Kurda hatî binavkirin, lewra ev senter bi navîne wek xelatekê û kitêbê xwe diyarî me kirin. Min neh kitêbê wîna wergerandin erebî di rêka zimanî de. Destpêka wêna dema ku ew derket û axift, gotin gelekî dijwar got. Heta mirovekî got navdar ez nabêjim ne yanî dûrê elmuhim ku Kurd şerefa qewmî cem wa tune ye. Pêş hema li zankoya Dihokê şerefa qewmî Gelekî giran e ku eger şerefa qewmî li cem wa hebaya, wê kêşeyê xwe, mişkîlê xwe ser destê dijmin çareser nebikirana. Wê tanha bigihana hevdu. Mixabin, dema em binerin çi qasî rûber, çi qasî tiştî nakok di navbera duwazdeh Adarê ku xwîna pakrewana milet kir yek, Miletê ê ku ne miletekî belengaz e, miletekî gelekî bi hêz e, miletekî gelekî mêrxas ku berê xwe da guleya ê esayîşê û ê muxaberate û ê dewletê hemî bê ku kes wî bişopîne wek yekî ku xwe li dîwarê hesinî xe. Lê mixabin kesî ev miletê ku vî rengî Miletê bê bê çek el insan el e'zel lê ne insan el e'zel di hundirê wî de ew volkan teqiya gol hev ji hev ketin wê çawa bikin ev hêza vî miletê han tanha nehatiye xwendin dema ku bêx de xwendin ma çawa tiştê yasa zemîn têne nivîsandin di rêka vekolînê seykolojî de. Vekolînê ê ê di la şiûrê mirov de, rewşenbîriya milet, dîroka milet, dîrok tê nivîsandin. Mixabin, rast e. Belê bêguman mamoste. Lê dîroka Kurdî ta niha hêjta ava nebûye. Bêguman mamoste. Mamoste ez dixwazim li tinkî bêhna xwe fireh bike, rehet bike, ez ê tekem şûna te de. Ez rehet im. Gelekî baş ez hêvîdar im. Mamoste Doktor Mehmûd hatî cîgerê serokê Yekîtiya Rêz û silav jê re. Em wî derbas kin bela gotara xwe bixwîne û piştre ez ê pirsa duwemîn ji te bikim mamoste Brahîm. Doktor Mehmûd Doktor ji kerema were Doktor Mehmûd tu bi xêr hatî mayka te ez bawerim girtiye belê em li bendî te bûn ez benî ji bo te gotara me an jî beyana me ya yekîtiyê di vê roja pîroz de di roja serhildana Qamişlo an jî serhildana 12 Adarê tu bînî ziman gota amade be ev derfet ji te heye ma Doktor Mehmûd. Spas ez amade me bi rastî qusûrê megirin ez li vir bûm bes mixabin min lînka ya civakî timamî dimeyzand ya ya ku ez bikim nav we da ji mir nehat heta xweşka îsra elmuhim tu problem nîne tişkal nîne gelek silav û rêzê min ji kesê ku piştî min berî min re axiftin kak Brahîm Mehmûd gelek silavê min î germ jê re hene. Spasiya hemû kesê ku îro amade bin. Guhdarên delal bînerên hêja di vê roja dîrokî de bi taybet ya bîranîna serhildana Dozdahî Adarê 2014 ez bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurd û navê karmendê Peyv TV sersaxiyê ji hemû malbatê pekirwanên miletê Kurd re dixwazim û bi dilkî germî Silav û xweşiyê ji birîndarê û malbatê birîndara re dixwazim û ji hemû kesê ku di wê demê de di zordestî tadarî çi diketin zindanê de çi malbatin malwendê wana hatin xirakirin ez bi rastî em bi navê xwe û bi navê kesê ku îro amade bûne li ser vê Peyv TV bi navê wan timamî em Dilxweşîke xwe ji war dixwazin û hêvî dikin ku em ji vê asta hay xirab di demeke pêşerojê de bi xilasê xilas bin. Bi taybet ez ez ê bi navê xwe timam bi navê we jikê silavekî germî ji wa keçê Kurd re di wê rojê de yê ku ketine zindana do pê yanî pêşxwedanin kirin çi li Şamê bê çi li bajarên dî bê heta li Camea Şamê li Camea Helebê wana derketine meşa û ketine zindana de hin ji wana Ez bahor dikim bi heftiya zindana diman bi rastî silavekî germ ji wa keçikê Kurdî go serê me wa bilind e. Hemû kesên go zordestî gihan wana divê dikevine dîroka miletê Kurd e bi taybet. Çi zordestiya go gihawa meselen yanî pakirwanin dan çi birîndar bûn çi malbatê we bûn, çi êrîş ser we hate kirin ji rejîma Başar Esed û ya pişt re jikê dema ku Beşar Esed û ji rejîma yî Be'es piştî wê nara zordestîke gelekî giran li ser miletê me kir çi di warê eborî de bê çi di warê ewlehî de bê hişt ku koçbarîke gelekî mezin di nav miletê me de çêbû û hemû dizanin di wê Di wê demê de koçbariya mezin kete ser herêma Cezîrê bi taybet de û piraniya wa çûne wa bajarê Helebê, Şamê wana û weka tê bîra we timama jikê weka kampa dora bajara çêbû. Di ew kampê ha bi rastî çavnêriya Mîdya navdewletî kişand ji çavnêriya ku di serhildanê de hate kirin. Taban li vê dê ez dixwazim tiştekî bêjim. Gelek nav li vê serhildanê hatine kirin hina got weka bi erebî dibêjin hibe hin dibêjin serhildan. Ez xwe dimeyzêm nû serhildan gava ewil bû di derwêjê ewil de bû lê pêşî wê na û mîjoka pêşkêş kir di hundirwê Rojhilatî Navîn timamî de ne bes nav miletê Kurd de û bi taybet di nav miletê Sûrî timamî de ez bawer dikim bû şoreşek. Ew bû pêşeroja va şoreşê ku vê talî hatin ji ber ku du xal danîn di vir de yek jê metirsî ew metirsiya 50 salî welkî bêhtir ji yê ji rejîma bi Esed wana xistibû hinavê miletê Sûrî de hinavê miletê Kurd de miletê Kurd bi vê serhildanê ew metirsî hêrivandin. Ne bes yanî hêrvan di nav miletê Kurd di nav miletê Ereb de jî pê hate xuyakirin ji wa re û fi'len ev diktatorî ha nebûye zordestiyê ne hin weke birêke aştî bi serhildanekê bi meşayanê meşê Kurdî di ew metirsî hêrvandin. Ez bawer dikim ev mîjoka hetenê dikim hov dikarî bipirsî bêjî got nû şoreşek bû di mîjoka Rojhilata Navîn timamî de û eva ha ez bi destpêka Got miletê Rojhilata Navîn nema ji diktatorê xwe tirsihan. û ez bê ez dibêjim nimûne ew yanî Bûezîzî yê ku li Tûnisê rabû û bi destpêka şoreşa min şoreşê em ê bêjin Rebî el Erebî dibêjin Bihara Erebî ez bawer dikim inu ya dozdehê Adarê 2004 ew destpêka wê serhildanê bû. Metirsî ji carkê re. Ez dixwazim bikim me mijarê xaleke dî dezê kunt lêxim taban. Ew gotara got bibûrê doktor ew gotara bi navê yekîtiyê te tê bixwîne an û tu tu dibêjî ew yanî. Ez ez bi xwe min nivîsandiye bes naxwazim bi nivîsandinê bixwînim dixwazim bêhtir wilo bi şirovekirinê biaxivim kak Ibrahîm axift şirovekirinê bawer kim bêhtir wê nama wê bigihê guhdarê delal yanî wextê ku ez bixwînim û bibê warekî resenî sistêmeke resenî ez naxwazim wê reseniyê bikim yanî. Ji ber wilo jî ez ez kurtî lê dixim ji bo ku ferah nebê. Pirsa gelekî giring heye ez dixwazim ji te jî û ji mamoste Ibrahîm jî bipirsim wê pirsa Hacî Kerdoxî xelkekî me yê Bakur e Radyo ku heye Radyo Aştî û ayî nivîsandiye. Mebesta wî ew e ku plan û xelkê me yê Kurdistana Rojava wa plan kiribû ku bi vê serhildanê rabin an rejîmê ew ferz kir ser wa ku li dijî rejîmê rabin bikin serhildan. Mebesta wî ev e. Bigihime vê xalê kak. Nerîna xwe de jî dixwazim nerîna mamoste Ibrahîm jî derbarî vê meseleyê zanim. Kêfa te ye Dedi ez biaxim bi debit min dixwest ez vêna dest pê bikim heka kak Ibrahîm biaxivê bi kêfa Gotina xwe bêje min dûr harim cem mamoste. Ez ez xwe dikime wê dereceyê lê meyzênin di sala 2003 de hêrvanda Iraqê hate kir yanî sistêma Iraqê hate hêrvandin û ew metirsiya ku di nav dewleta di nav miletê Rojhilata Maratê Iraqê de yanî hate yanî daxistin. Saddam Hisên nema Saddam Hisên bû Saddam Hisên. Sistêma sistêma Iraqê ew sistêma diktatorî bû sistêmeke federal û hatin heremeke Kurdî derkete ser meydanê. Ya di dua meydan ser yanî serokê Iraqê di kesê Kurd ji hindirwê Kurda ji miletê Kurd yê goberî niha hemiç bi dijê wa dira bûn bûne serokê Iraqê. Evê metirsiya ha şiyand yanî weke gotî em direkt metirsî ki di rejîma Beşar Esed de jî çêkir û ya bavî îna berî niha bavî wî ya û ya wî na û ya Be'siya de çêkir. Metirsî ki xuliqand got û heya ew yanî ew bandora dewletê giring li ser wa jî bê kirin û vê sistêma Sûrî jî bê guhertin. Ji ber wilo te dimeyzand grûpin rejîma Beşar Esed grûpin çêkirin ku metirsiyê di nav miletê Kurd de bihêlin êrîşî çi kirin? Êrîşî simbolê Kurdî kirin, êrîşî dîroka Kurdî kirin, bi taybet bi şeklekî direktlî xeberê xeberê di nav civaka Kurdî de dan ser Berzanî, ser Celal Talebanî, ser wa kesê dawa daxwaziya mafê miletê Kurd dike. Û gelek cara jî me dît û bi taybet wextê ku ew kesê ku ji Dêra Zorê hat ji bonî dî Kuretilqedem ji bonî di melabê de amade bibin. Ewana di kolanê Qamişlo de hişkere suretê Saddam Husên hildan û bi taybet evna dijî miletê Kurd bû evna timam plan bûn hatin bidanîn. Ez bawer dikim metirsiya ku di hundirê rejîma Beşar Esed de bû ew ê nehişt ku ev îşkal problem çê bibe û Kurd defean tehevdan ku vê yanî vê zordestiyê yanî ser xwe qebûl nekin. Lê tiştê baş di vir de Şoreşa Kurdî da xuyakirin di wê kirî de û bi aştiyê, bi aramiyê dikarê şoreşekê rakê. Ne weke ku îro niha mesela opozisyona Sûrî ew şoreşa aştî kire şoreşeke yanî kire pevçûneke nav ewlehî di nava xwe de û bi çek û silah hişt ku nîvê miletê Sûrî. Koçbar bê ya bê kuştin. Doktor ji kerema te re hinkî kurdî 10 mêvanê me bigorî 10 mêvanê me backstage de pişt. Tamam. Gelek spas dikim ez ê taliya wê na dixwazim bêjim bijî serhildana 12 Adarê bijî têkoşîna miletê Kurd û Kurdistanê diloviyaniya Xwedê li hemû pekrewanê miletê me bê. Silav û rêz ji we tevara em hêvî dikin ku mijareke cihê xwe bigirê. Doktor spas gelekî destê mer bimîne paşê belkî ez daxim carna pişt perdê bes mer bimîn heta derve xelekê jî. Ez ê mamoste Ibrahîm wek karebe cem qut bûye ez ê tebînim ser mamoste Ibrahîm ka tê nerîna xwe çi dibêjê ew yek di derbarî vê meselê nû plankirî bû ji alî milet vê binê vê şoreşê rabin ser vê serhildanê an rejîm ferz kir ser we û dawî bû serhildana Qamişlo. Ev pirseke ez dixwazim wekî dijî mesela pirtûka te anî ziman te bala min kişand û kî ser vê serhildanê nivîsandibû. Bi rastî çend pirtûk derketin yani wek yek ji mamoste Selah Bedreddîn nivîsand. Me wek yekîtiya nivîskara di wê demê de me hewl da em gelek arşîfek mezin bi rastî heta ne jî li cem min e zêdî 1000 rûpelî li ser serhildana Qamişlo li cem min e em bik me bikirina pirtûkek lê mixabin neçû serî ji ber hinek nerîn hebûn. Bes pirtûka te dixwazim tênekî jî behsa pirtûka xwe bike ya got li ser 12 Adarê serhildana 12 Adarê nivîsandiye. Bû du pirs ji te re Spas. Destpêkê silav û rêz bo kak Mehmûd Abbas. Ya din bo pirsa inu plan. Helbet plan jêr tune bûn. Eger planek hebaya tiştê got dibû bû nedibû ne bi rengî. Tu carî kêmanî wê wan jî rajin alav rahiştana alavin xwe, darin xwe, kevirên xwe tiştin din lê ne bi rengî. Lê ew plan plana rejîmê bû. Ku berî hezriya xwe jê dikirin û we jî daxuyanî kirin û berê jî hatî naskirin. Inu çawa ev tişt destpêkê hat xuya kirin û dawî çawa çêbû. Ya din mesela inu kî berpirsiyar e taban hemî berpirsiyar in lê mixabin tiştek di vir de heye. Dema ku em ser 12 Adarê diaxivin yani pêwîst em tiştekî bidin xuya kirin. Ew çi ye gelek jî ez dibihîzim inu hemî milletî beşdarî kir û hemî kesî xwe pê girê ne ne wilo ne bi rengî. Yani em kesî bi nav nakin ew kesê ku şehîd ket, ew kesê ku birîndar bû, ew kesê ku hat zindankirin, ew kesê ku nivîsand û rejîm dû ket. Gelo wek ew kesê ku xwe cihekî dê bêdeng kir û vê dawiyê çû piştî çû Ewropa derin dir ez kesî me ku bi nav nakin dibe 12 Adarê em hemî beşdariyê bûn. Ne wek hev e, ne rast e. Ev yek ya din mamoste Abdulbaqî. Ser mesela inu kî binivîsîne. Wek min got yani beriya her tiştî tevgera siyasî ji ber ku zemîna wê na berfireh e û wek bê imkanatê tevgera siyasî heye a Kurdî pêwîst bû ew vê tiştî rabe eger em bi navê netewiyê vê tevgerê binêrin. Lê beramberî wêna çi dezgeh çi rêxistin ew jî erkek wanayî ku vî tiştî rabin. Û kesê nivîskar eger ez ser xwe bibêjim tiştê ku min hewl da min nivîsand yani di El-Qabîle Daîa El-Ekrad fil Edebiyat el-Arabiye el-İslamiye de beşek sax ser 12 Adarê ev 12 Adarê ev plana han wek me bi nav kirî plana rejîmê bû da ku inu ev wek çi bêjin sezedanek bû ji bo miletê Kurd û girêdayî bû bi rejîma Saddam. Ez ê tiştekî bi nav bikim. Di meha 12 de di taxa navîn Heyil Wusta mirovekî hevalekî çi salê meha 12 çi salê ne eynî salê semînarek xwe ser çi nasname a a wek bêçi a niştimanî. Ez axiftim û kesên ê ê muxaberata jî hazir bûn inu wê çawa hewiya el hewiye el wetaniye çawa çêbin. Hewiye el wetaniye muqedema em bê Sûriya em hemî Sûrî nin. Bi zema ku ez dibêjim القطر السوري القطر العربي السوري اذا الوطن العربي هي ji bo mirovê Kurd Kurdistan jî heye. Ya din jî min bi nav kir. Min got bo çi beriya demekê û min dît li kolanê Qamişlê wek raperînekî mesîrak çêbû sloganek hat hildan. ما نتخلى عن اثنين بشار وصدام حسين. قلت انه باي صوره هؤلاء يرفعون مثل هذا الشعار؟ اليس هذا الشعار ضد ضد الكرد قبل كل شيء؟ بالحرف وانا اعرف هؤلاء واحد هؤلاء فردا فردا حتى قال لك استاذ ابراهيم ام مديد به مجبوكي ولودكن مقول صدام حسين الذي فجر البلاد وتشتغل مقوت يعني والحق الاضرار ببلدنا ديرنجي اخفتن لانا وهبو وچاوا تولدان وتایبەتی کو دێرا زۆرێ گرێدایێ بعراقê û bi Erûbetê û rejîmê ev fitûwê û kesên pêre wek alavin dîtin انه ew ew mefhûm الأعرابي evê xwîngerm bêtir dikarin vî tiştî bikin lê buar negiya serî dikarin vî tiştî bêjim كتاب من تجي وعي الذات الكردية كيف عرف الكاتب الكردي بنفسه ما بعد وعي الذات الكردية يعني قال لك هەڤال المهني دوست المهني ناس المهني نبي ساندن بس يمن از قارب بيجم سيشار كتاب يعني ايه سر موقع امازون هات بلاف كرن طريقة ماموستي هجا عبد الغني وهي وكيدن متشاب كرن البيدكي يعني اوجي سر دوازدي اداري اللي مخابن دوازدي اداري بله چند روشک بو لی دیروکک ساکر لی مخابن کسین گو برپسیار بە ئەرکێ خۆرانە بوون تان هاژی ئەو تشتێ نویساندن دوارێ درشم و سلۆگانا دێ خوینێ گەرم دکن و ئارمانجا me em ne xwînê germ bikin em mejî hişyar bikin mejîkî netewî çê be timî bêjin العقل الكردي. عقل الكردي gotinekî gelekî qelew e ne cih girtî eger têgeha العقل الكردي wateya wêna netewiya wê Kurdî wê hebe wateya wêna هشیاریا کوردی واتەیا وێنا ev partiyên menî Kurdî ku nûke piştî tiştê Gulsûrî bû 2011 nebû pêcî 60 partî wate tiştê ku em dibînin tiştekê tiştê tê xwestin tiştekî din e yani ev nakokiya han diyar dike ku em yani milletê Kurd وەک بنا بکن درێکە van کەسادێ نە ئەو ملەتێک و مافی بێدان و لێکۆلین سەر ببن وێ چاوە مەژیە کوردی مەژیەکی دیرۆکی ئازادیا کوردی بە ئازادیەکی کوردی یا دنجسکار vê bêjim. Ji wê demê 12 Adarê 2004 heta niha çi qasî xwîna Kurdî hatiye rijandin mixabin. Ev tişkî duqiya kirin. Çendîn mejî biçûk bê hev qasî xwîn dirje. نتمي زمينك بيقول الحرية الحمراء باب بكل يد مدرجة يدق. نتمي أب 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 قوتن راسته. نتمي جار جاران بمجيه خوا از ازاديكي آبادكم بيگو از دلوبك خوين برجينم. لي مخابن أب خوينا گو درجه و رزقتنا مش حمي باك روانا. گو بي اف سوندا بخوينا شهيدا. راست لي جار جاران أو بسوندا خوي سوندا خوينا شهيدا بێتر خوینێ درژینێ divê ez sûnda xwe bi mirovê Kurd mirovê Kurdê saxlem milletê Kurdê saxlem û armanca saxlem û yekîtiya saxlem û ne rêka gotinên germ ez bibêjim alem ser vekolînê dema tu li Ewropa dinere zanayê wa çawa ava dibin mamoste û gelî bînerên hêja wek bim fekirê wa çawa ava dibin civak bi xwe wana binav dike. Lê dema ez şopîne piştî vî temenê han dijminayetî gelekî mezin e di navbera tevgera menî siyasî a Kurdî û yê got bilavê rewşenbîr dijberî vêna kesê rewşenbîr got bi serê xwe şerê şer li ser dibe taybetî taniha ez tiştekî wisa nabînim eger civak bê rewşenbîr bê civatekî xerab e ji ber wê alî hemilê bê girtin û mixabin 12 adarê heta niha bêxwediyê. û spas. Rast mamoste spas gelekî ji bo hebûna te em gelekî kêfxweş bûn ez û Peyv TV û Yekîtiya Giştî got mirovekî hêja wek te bû mêvanê me. Bêguman wek got bêjin dilê me tije ye, dilê me dagirtiye. Xêr û selamet pêşerojê de me te bikin mêvanê xwe em karin ser va hemî hizrên te yî. Xweş em bînin ziman. Gelekî spas dikim. Spasiya dikim mamoste. Spas. Tu her bimîne di xweşiyê de mamoste. Temaşevanên hêja ez bila ez hevalê hêja ez têxim paş. Temaşevanên hêja îro ro wek me got serhildana 12 Adarê ye mêvanê me pir in. Mixabin hinek dema me wê ne li hevdû were. Yani ana li backstage ez dibînim 11 kes li bendî min in. Ez ê wa têxim ser şaşê, ez ê silavekî li wa bikim û hino hino em ê bi yekî derxin pirsa jê bikin. Ez hêvîdar im hûn hazir bin ev ê ku kamîra we girtî kamîrê xwe vekin. Wek me got hevala me Yusra wê pêşkêşvan be, hevalê me Xurşîd wê pêşkêşvan be. Hevalê me Ebdulxenî mêvankî me yê ew yekem e. Hevala me Wecîha Wê ew jî mêvana min be, em ê pirsê xwe jê bikin, rewşenbîr e. Doktor Viyan ew jî hevalekî hêja ye, Doktor Viyan Yûsif, hûn hemî bi xêr hatin. Xwişka me Boniya tu her bi xêr hatî. Wekî dî kîma yanî Doktor Mehmûd carek dî jî tu bi xêr hatî Doktor Mehmûd. Ez bêje xwendekar jî hazir e. Belê bigorî diya xwendekar tu êvar baş diya xwendekar. Ser sera û ser çava te û mêvanî te. Îşev em bi te û bi hemî mêvanan kêfxweş in û serbilind in. Hûn ê bigurîn me, dema me li hevdû nayê gelek cara. Lê belê em ê hewldanê bidin yeko yeko li gor me plan kiriye. Destpêkê ez bawerim Yusrayê an Xurşîd mêvankî xwe pêşkêş bike. Spas ji we û miletê Kurd re. Sed spas wê Xurşîd paşê Yusra û dû re ez ê mêvana xwe pêşkêş bikim. Hino hino em ê li we vegerin. Baş e. Ez hêvîdar im kesên wê derbasî stûdyo bibin. Bila bêne xwe fira bikin kêmanî nîv saetek an serî saetekî dî derbas bin wê gelkî baş be. Ji ber incex em bi va mêvanên hêja em mijûl bibin. Xala xala herî giring kesên ku ji me dinivîsin silav û rêz bo we teva komentarê we cê şanaziyê bo me. Ez ê hinkî mayka ez barim hineka deng jê tê maykê xwe bidim serema xwe re. Ez ê mayka bigirim. Belê. Komentarê we li ser sera û ser çava em ê bersivê bidin li gor îmkaniyatê xwe. Bi rastî Mihemed Seîd Brahîm hevalkî hêjayê gelek pirs dixwestin ji mamosta Brahîm Mehmûd bike lê mixabin dem gelekî kurt e an jî dem têra me nake ji ber 13 mêvanê me henin gelekî demê dirêj bibin. Ez ê dîsa we têxim mêvanên ezîz ez we têxim backstage Pişt perdê wê her hevalekî me wê mêvanê xwe pêşkêş bike û pirsê xwe jê bike. Gelekî ez şanazim bo te va ez ê destpêkê xwe têxim bak ser. Belê mamoste Xurşîd Em mane li hêviya ka mamoste Abdulbaqî kî ji me rake ji bo êdî peyvê. Belê em ê bindî bavê manî bin. Belê temaşevanên hêja dîse êvara we bixêr dîse em sersaxiyê ji miletê Kurd li tevî dixwazin ji malbatê şehîda bi taybet ku ev 17 sal li ser vê bûyera raperîna Qamişlo derbas bû. Belê biborin mêvanê me gelekin ji ber wilo tiştin hebin jî biborin em lîborînê dixwazin ji we. Belê mêvanê me bi rastî mêvanekî me anaka ku ez dixwazim ez danostanê pêr bikim mêvaneke gelekî hêja ye ku di wê rojê di berî 17 sala destdirêjayî li ser bû û derbasî destdirêjaya rejîmê li ser bû hovana wa û ku ketî zindanê rejîmê de. Ew jineke ku em pê serbilind in û em hêvî dikin ku em her dem, em her nû bên em dîroka wê jinê bêjin. Ji ber berî ana me kirî mêvana xwe û em dixwazin ku her dem em li dîrokê vegerin ji ber jineke hêja ye û gelekî azerî û êşkence hat serê wê di serhildana Qamişlo li li Şamê li Zorava. Belê mêvana mî gelekî hêja Hemdiye Hesen ca xwendekar. Em bi xêrhatina te dikin ca xwendekar. Em gelekî kêfxweş in ku îro tê bi me re bi. Spas ji te û mêvanê te re û ji miletê Kurd gişî re û sax bitin. Em kêfxweş in ku ev cara di du wayî tu dibi mêvana me û em gelekî kêfxweş in ku gê em li te guhdar bikin. Bi rastî ew êş û azerên te ku em dixwazin ku dîrok tev lê guhdar bike û û bibîne tekoşîna jina Kurd bibîne. Bê çawa karîbû mil bi mil bi mêrê Kurd re bisekine di serhildana Qamişlo de li hemû cihên ku Kurd lê hebûn li Efrînê, li Dêrikê, li Şamê, li Qamişlo, li Amûdê, li hemû deverê ku Kurdê me lê bûn ku ev serhildan çêbû. Belê ca xwendekar dikare ji me re hinekî biştexile bê çawa ev çirûska raperînê li Zorava li Şamê vê ket û çawa we xwe da hevdikar hinekî ji me biştexile li ser wan rojan. Walla gava ku lê çîk bû lê Qamişlo çêbû em telefonê bi dijwar iştexilîn telefona wî ne pê re bû kawa raştê kawa ka dijwar got walla li misteşfa Eîz Ferman xêrê Got wele birîndar hene, şehîdê me hene. Gava wilo got me nerî nexkê hema xelk giş bûn wek pêlê behrê li bûn guhê hevdû ketin. Ê me got ê wana hema ew hatin kuştin çi bi me tê jî bera me bê. Xwedê li hemî deverê û her wî jî gişa rijî û giş rabûn ser xwe û me em çûn me kolebeş kenandin me sihab qulipand em çûn heta bi cistê rebûyê qîz û xort û pîrek û giş Em çûn giyan wê de kê cê bika pêşiya me got vegerin û venegerine qeweta giran bê we vegerin ê safî bibe. Me got xwîna şehîda li erdê tu bê safî bibe. Ma şehîd sax bibin. Em hatin. Em hatin ji wir heta wê dekê û bijî serhildana Qamişlo û û rî bibe bi hoz dijmin nabi dost û hema me ji xwe tev hevdû kir her yekes me ji xwe tiştik dibû. Em hatin me malê cêba wa jî hat ket herê di cêb jî şewitandin û em hatin malê her carê xwe bidin hevdû ê herin ê me jî hewşa me miqabilî meşrû bû gava got xwendekar jî kîsik cil anî bû got ji bo ser me ji lawanan pê paqij kin. Me davêtin ji xorta re hingî ew çikê gazê davêtin. Xwedê bi vî hawî me me nema xwe girt. Êvarî geriyan go go xelas go xorta çik bikin her kes û xortê xwe bisekinînin tişt nema. Min got Xwedê rî bibe bi hoz dijmina bi dost. Xwedê tiştin hene heta dibê xwe çîk bikin. Nîvê şevê telefona me lê ket xortê me tema diştexilîn. Got xortê zorava hayê we ji we hebê bigirin ser zorava. Xorta wilo got. Xwedê serê sibê rabûn mêjê û awê lê min got bavê xwendekar ev berf hatiye ev çîk bû Xwedê me şiro ev çîkê wê nas spî dike. Û wile hatin girtin ser mala hîna em wilo Perwîn telefon vekir goya dê go go Ekrem û mêvanî wana giş birin. Ê nexliyê heylo gowa zarokê me jî dibin. Ê mala xwendekar wana û ê me û giş çîk kirin. Birên ê zarok bûn berdan û ê ê mezin birên xwendekar û alan wana jî hatibûn ser cisir govên zorava nehiştibûn gotibû hûn ê bê hûn ê hem ku go me dî go çî qewetik danîn wir jî go me go mê her muwasat wa jî lê xist çûn bar dê mala xalê xwe û bi xwedê em hatin û cawekê dibê hema yanî me tişt ber çavê xwe nedidî. Belê belê Em bi giyan çi dişkenandin. Belê ew jî ji hêzin we bûn ji êş û û êşê ku dilê we dê dikeliyan we zanîbû ku miletê we li Qamişlo xortê me tên kuştin, tên girtin, birîndar bûne û çawa li wa direşînin. Bi rastî ew sûretê wêneyên wan gula ji ber çavê me narin ku dema ku me dît wilo li ezmana sor dikirin û dengê teqîna wa ji guhê me nare. Belê ca xwendekar te hat girtin ji destê rejîmê. Bi çi awayî karîbûn te bigirin? Bi çi siyasetê hatin te ji bo te bigirin? Te têxin zindanê de. Ansteyîstra gava ku berî wêna gava girtin serê Zorava belkî 5000 xort ji Zorava derxistin. Îca ne yê Zorava tenê bûn jî ê hawîr dora mentîqa dora Şamê bûn. Giş ketin Zorava de. Giş girtin birîn ê min jî bi siyasetî çêkirin. Hero digot Ferad dibe Ezîza ca min e û Siwar dibe Ezîza ca min e. Vera bên çiqa bara dû min dan got Xwedê tiştek tê heye ez narim. Bû yekê Nîsanê min got Xwedê kazê raim herim ez û cîrana xwe çûn mengerê ca bilind em bi xwe çûn. Em çûn wê dekê got min got ji bo çi şandiyê dû me? Got wela me şandiyê dû te ji bo got tu hewek bê hêviya te ji bo me eretkê me çêkin. Min got ez ê tişkî xweşik ji we çêkim. Got çi? Min got cê klînêksê û cê çi xatê û cê klînêksa. Gotî ça çêkim got kes ku sor û zer Xwedê çiqas xweşik bû di mereza we de. Û ew jî herî dikeniya. Em derketin devê derî û rizabokek dûr derdiket me got em ê di vir malo qut bikin wê hin malê. Nariyê di dua min girt û ê wê jî yeqîn di dua wê jî girtibû. Û em birin di qasyon em birin. Ev şirtê seyarê sor min got ha mala min ê. Ma ka we çi kir we xwe lî serê xwe kir. Wele em birin. Em birin ez zanim dê dê Riknedîn dir cem pirna bin Emrîz jî em derbas kirin. Mûlo qorzîka çavar mûlo dinarî kevçûk danîbûn ser çavê min. Mûlo ji xwe piçikî carê dinarî em birin cîkî çiqas tehqîq kirim nekirim min got min tişt nedîtî. Lawik lê bû fadî bû got got xaltîkê got tiştê te dîtî bêj. Min got min tişt nedîtî ma dê çi bêjim derwazeyê li xelkê bikim. Mûlo ji bakê nerî got va xortê me serê wana di ber wana de yê. û yekî yekî qama hewlo qutik yekî reşo kebî de her da carê darkî bê peleq pişta sê yekî dilê dixi û çîk dibe. Lê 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 min got va xortê wek piskewîta me xwedî kirin bi delalî ketin bin va dara de. Wala ez ji wê dekê got her gol vê dekê tişkî li xwe heq nake got bibin ade. Xwedê îca ev ku dibirim ez dê nas nakim. Wala ez birim wê wê deke çiqa di gotin û gotin û gotin û hûn hevalê yekîtî ne hûn bi yekîtî re min got mala me mala yekîtî ye. Yanî hûn çiqa hûn ji me wan hûn ji me bêtir zanin. Belê te got mala me mala kêşa welatê belê. We giş ber kêşa welatê xwe dikir mala we mala kurdayetiyê bû li Zorava belê. Çi kesê kurd hebû berê xwe dida mala we. Elhamdülillah ne poşman min û min çi kir. Wala de çi kirin çiqa çi kirin min got te dî tişkî nizanim. Narî nexkê got lawikê me çavê min girê dan û lawik anîn. Anîn ê ez dengî wî nasim heta Erê ca xwendekar lawikê te dildar bû û zavê te Ekrem ew her du ew jî hatibûn girtin bi te re di zindanê de. Ew hatibû girtin birê Ekrem hatibû girtin zavê Ekrem hatibû ma zorava nema li ku di dotê de ne. Yanî ji berê di zirêdiya derdixistin. Xort dibirin. Wala ber çavê min lê lê xistin çavê min girêdayî û ê wî jî xwe girêdayî bû. Heta şeş dara jî lawik dey nekir şeş dara pê bi qêrînê wî naşûn erd xwedê min got min got sewt min got sewta ibnî ye. Ez bi erebiya min. Gava min gul û gam bi destê xwe kirin ardûşkê min de û ez vegerandim. Ez vegerandim min got va xortê delalî wek piskewîta li wir kuştin û li vir girtine. Me hema çi bibera bibe. Xwedê çiqa gotin û gotin û gotin walla sewalê sêrokî ji me re dikirin. Xwedê ne namus mabû. Belê ca xwendekar ca xwendekar ew ew êşkence tezîba ku li te dikirin yanî te gelekî ezibandin di wan roja de piştî tu derket tu gelekî di misteşfê de jî ma û ez bêjim belkî Yani perçen ji cîn ji goşt rakirin te pî nekirin wî perçî li meşfê hingî tadil te kiribûn. Dikarî hinekî qala wa îşkenca ku gilê te kirin tu bêje ew zora gil te kirin ew ew tezîba ku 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 dixistinê dê dikarî hinkî ser biştexilê ji me re. Ewil sê çar cara çavgirtî ez mehkeme îfade dikirim. Sê çar carî pêv digot me fêm nekirî çavên me vedikirin. Min zanîbû hinek derdikevin. Û ê dirûdinê. Û piştî wêna digot ez çavê xwe bigir û pajê vekir. Piştî ku ez pajê vedikişiyam ez ne li hişê xwe diçûm. Û wekî dê wek lastîkekê hebûn û wilo dikişandin û wilo vedigerandin û wilo dikişand mero li put ket jî mero lê diket. Ê gava ku wilo dikirin me kuştiye Qamişlo li ber çavê xwe tanîne û şehîd. Û min ev zarokê go go hewar hewarê wana û go oda min ser nişa tehzîbê bû hewar hewarê wana yanî ê min min xwe ji bîra kiribû. Nik li min werîmî bûn hewlo bûbûn. Êvarî min serê xwe datanî ser şekalkê betanî kir gul wê dekê bû ew jî niqniqa avê wî jî dihat xwarê. Yanî min hemû tiştê xwe min nedihat ber çavê min. Ezabê min nedihat ber çavê min. Heta rehmetiyê Şêx Maşoq heza rehma Xwedê lê bû li dê bavî wê hazira bijî. Heta ew bar şexilî ji xurfa tehqîqê li teniştan bû, miqambilan bû û a tezîbê jî li kêlekan bû. Û bi hema ew roja reş bi ser wa dibê. Nema bi ser Kurd da dibê. Û Xwedê Kurd mezlûm in û Kurd feqîr in û heta sax bijî. Me ji xelkê gişar kirinê me ji xwe re nekir. Rast e, rast e ca xwendekar bi rastî cê dilê êşiyê. Cê dilê êşiyê demam qala wê demê dikin îro roja 12 adarê yê. Belê mamoste Ebdilxan Tildarî dibêje keçika pê min Şêrîn ew jî hat girtin li Dêrikê. Belê. Destdirêjayî çû li ser jina, çû li ser xorta, çû li ser îxtiyara, çû ji hev dernexistin dijmin dema ku destdirêjaya wan hebû. Belê lê ew tişê herî xweş tê di ku gê helwesta miletê Kurd ku bi yek dengî derketin û bi hev re derketin. Belê ca xwendekar em gelekî em spasiya te dikin ku tu hat bi me re amade bû. Em dixwazin ku em hîn bêhtir bi te re bimînin lê dema me kurt e û mêvanê me gelek hene. Em gelekî spasiya te dikin ku tu bi me re ma û aneka me derfetê bidin hevalê xwe din ku ew jî mêvanê xwe pêşkêş bike û demê em jî karibin em bi hev re vê rojê berdewam bikin. Spas bo te ca xwendekar. Kurd serçava her bijî miletê Kurd û her bijî serhildana Qamişlo û spas ji gişarê û em çi bikin wela em bindest in heta em sax bin ti dewletê me tune in xwedê em bindest in. Her bijî ji te re û ji xebata te re jî. Belê dayika Şêrayî gelekî spas ji bo te. Belê belê belê. Saet xweş mamoste Xurşîd derfet nav te re ye. Belê spas dest xweş bê silav û rêz ji bo dayika hêja ya xwendekar. Û car dî dubare em dikin lêborînê dixwazin mêvan jî pir in em hewl din hêdî hêdî em ew bikin yekemîn mamosta Abdulxenî Leylê heger derfet hebê hûn derbasî stûdyo bikin. Belê êvar baş mamosta. Êvar baş ser sera ser çava. Hûn bi xêr hatin, hûn wek kesek rewşenbîr û her wiha wek kesekî di hundirê wê bûyerê de bûn ê şoreşê. Vîca xwendina we ji wê bûyerê re piştî 17 sal ji şoreşê hûn dikarin hinekî li ser vê ew ê ji me re deng bikin bi zehmet. Spas bo te, spas ji bo pirsa te jî. Her wiha ez gelek silavek germ dişînim ji heval û dostê bi me re hazir in û ez silavên gelekî germ dişînim bi rastî ji mamostê mezin re Îbrahîm Mehmûd berî me ştaxilî bavê manî bavê Malîn û teqsîr nekir û Doktor Mehmûd Ebas jî wina jî teqsîr nekir. Ca xwendekar teqsîr nekir. Silav û rêz ji xwe min we cîha re min re yê ez gelekî kêfxweş min zûna li vir dibînim. Û ji birayê Ebdulbaqî, xwa min Yusra, ji te re jî birayê Xurşîd û xortên me yê dijî wekî gelek hene wela xwa min di Bonya, birayê Mehmûd Zeyno, birayê Mûsa û birayê Doktor Viyan. Silav û rêz ji we giştika re û ji her wiha ji temaşevanê me re û ji miletê me re jî giştika di vê roja pîroz de. Pirsa te jî gelkî bi rastî berfireh ye bes ez ê wilo wek ez karibim Piçkî wilo şewqê û ronîkê bidin hewldora wêna. Erê wek Mamoste Ibrahîm Mehmûd xuya kir kitêb ser çê bûnin yanî lê hîn ne wilo yanî tewsîq nebûyî wilo ew yanî dokumentarê muweseq bi rastî çênebûbûn. Leno bi rastî wextê hedes çêbû bi şekilekî tebîî wilo fitrî jî milet derket û û ez ê piçkî xala Dîtina çava bikin wextê ku me tedî mişareke pê dikir heger derfet hebe. Her wiha nerîna geheyê hîn jî hîn jî lazim e, hîn jî hîn jî wext wext amade ye ji me re ji me giş dikare û ji ê bêtir muxtes bin rojnamevan bin dikaribin wê hedesa han biwezîqînin. Lêno ez zanim meselen ana yanî heta ew lîcanê Mujtema Medenî ê Şamê hatin di wextê wê nade yanî û yek ji wana mamoste Fayz Sara yê muaridê marûf ana li vê dekê dostê min e li London ew jî û yanî gelek dirba wî nadibînim ew jî yek ji wan kesê sê heb hazir kiribûn hatibûn ji bo yanî wek dibên lijne teqesil heqa jî ke cîhad hiyadî yanî lakin mixabin yanî ev yanî negiyabûn bi debit hinek yanî zemayê ehzayê me dîtibûn li vê yekê min gelkî rexne lê kirin min jê re got gerek tu biçiwa rewşenbîrê me dîtana û te milet bidîta lê nû êdî muxaberata nedihiştin yanî min gelek rexn lê jî kirin bi rastî û ana jî ez lê dikim îca çîroka me jî gelkî dû dirêj e. Li gor ji xwe ez dixwazim bes derfet hebe ez bêjim lê nû ew xwe yanî wek dibê sebebê sedemê mubaşir hebûn sedemê ê wê ê realîte ê heqîqî hebûn yanî ji ji serhildana Qamişlo re a pîroz a em dê belkî yanî di rojnama tanavî de li cara pêşî bi şeklekî wilo fire û bi şeklekî wilo miletî û bi şeklekî wilo yanî default ef efwî fitrî milet bi sed hezara derket me li milet nerî wilo wek pêlê behrê me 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 yeqîn nedikir yanî. Min wilo min çavê xwe hewlo dikir min digot ana ev yanî em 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 rast yanî ev qas milet bi vî şeklî han şixulê deh kîlometra ji teqrîben ji yanî ji Lêlîkê heta Enteriyê teqrîba deh kîlometra heye. Millet şare giş giş tije bûn yanî yanî belkî zêdî 100,000 însanî yanî hazir bû. Heta dîtin ku va millet her her zêdetir dibe dûra ca tiving avêtin me. Ji xwe û tiving nav nigê me bişarçûn yanî hinek tey pêş me jî ketin û em jî millet heta refiya ji ber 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 yanî agirê tivinga ê tivingê hey yanî yanî reş çêbû yanî li ser me. Ew xwe nerîn lê ino yani çîrok çilo çêbû lê ino Saddam di 2013 çûyê û Amerîka hatî mantiqê yanî fe tişt texyîr ji mantiqê re lazim bû yanî wek te pirsa te îca. Fe xelk di hindirê la şuurê xwe yê cemî de yanî wek bende texyîrata bûn yanî û ev enzîmê te dî ê tolîtarî û ê mantiqê giştik giştik ketibûn vê qeleqayê. Lakin di wir de îzdîwacîk çêbû ana mamoste Îbrahîm Mehmûd piçkî şewq daye ser yanî îzdîwacîk çêbû lê nû heta ew enzîmê ê ne mutefik bi hevdû re jî yanî li vir di tefiqên bi hevdû re lê nû zanîbûn va pêlik yanî wek dibê wek dibê yanî biharek neh tê ji mentiqê re. Ê Kurd jêr hazir bûn ji wê mesela hanê re fe ji bo wilo yanî fecirî bi vî şeklê hanê yanî. Ji xwe hedes çilo çêbû li ino ew xwe yanî sebebê mubaşir ino Mubarak hebû neqeba ferîqa cîhad a futbolê a Qamişlê û ferîqa fitûhê a a lê dêrênin wê wê rojê yanî roja înê bû û mubare hebû yanî melheba beledî li nîvê Qamişlê. Ez jî ji karê xwe dihatim dor saet di dom karê xwe xelas dikir dihatim malê fe ez di ber melebê ez ez hatim wê rojê trimbêla min xera bû wê wê heftiya hanê. Mirçê yanî ez meşê hatim. Ve ez ber me eber hatim bi rastî min dîtin tiştin wilo wilo negelkî wek vê yanî min nas kir ku tişkî ne tebîî heyî wilo emin gelek hebû yanî şirta zêdî wextê mubareyatê tebîî hebî yanî. Ez hatim malê bavê min û dayika min rehma Xwedê hazir bûn yanî fem ji wana re got min Xwedê ji dibe qey wê îro mişkilak çêbibe yanî. Li melebê lê ino wilo weda tewetrik hebû yanî. Belkî lê ino me jî nas dikirin weda bi şekil am weda siyasî û ê mantiqê gişî ne tebîî bû yanî. Lakin ev tişte han çavê xwe de çû heta min bavê xwe got ba xwe ser xwarinê ew min got çima tu dibêjî min got wallah yanî wilo weda ne tebîî hebû. Taban piştî hîn hîn me hîn me xwarin dixwar îca me dengê dengê teleqa hat me û telefon jî ji min hat got yanî hinek ji malbatê cerihînin ez rabûm çûm yanî heta biraziyê min bû û xwarzê birayê Ebdulbaqî jî Mamoste pirsek min dî jî heye ji bîr neke û hinekî mamoste Îbrahîm Mehmûd û herwiha Doktor Mehmûd Mehmûd Abbas jî bi rastî em piçkî li vir rewşa me li nav hev xistin bi kurtayî hemû tişt gotin em li vir weke rojnamevan man em nema zanin ji ku dest pê bikin belê dica pirsek min ê dî heye niha ez dixwazim vê yekê bêjim niha mixabin ta îro roj mamosta Abdulxenî tu xwendinên zanistî ne ji bal rewşenbîra ve û herwiha ne ji bal tevgera siyasî ve ser vê bûyerê çêbûna sedem çi ye li gor wan bi kurtayî heger der Yani yani وقت yani yani serhildana Qamişlê hedesek tarî yani dîrokî muhim e û em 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 bêqey gerek a sewra Sûrî di wî çaxê çêbibaya lakin mixabin yani belkî menzumatê siyasî ê Sûrî miletê Sûrî nehatibû yani fêm nekir ew hedesa hanê xweşik yani لأنه خلال 30 salî yani Kurd li Sûrî nehatibûn naskirin yani netîca netîca hesinkarê yani xeweta nizam yani ez di wezaretê dişixulîm ez misteşarê wezîr bûm bes carê nizanîm bê Kurd çi ew ca mehneyê xwe ya min digot ana mesela hûn nas nedikirin yani ev ji hevdû nas nedikirin û piştî wêna yani derîbek gelekî hat danîn gelekî 10 15 sala em fetisan dibûn yani Em giş giş yanî Kurd giştik ku xwastan ê di mecalatê wilo êm em ê em em wezif bûn yanî wilo cê piçkî bilind yanî. Fe ne çi firsetak çêdibû nediştin me gelek derî min yanî ez şexsî min gelek derî derî ba şexs min gelek ez yanî mireşeh bûn benasib birin gelekî bilindtir dûra te sûretê me girtibû û çima hûn çûnin yanî çima we muşareke kirî ma me muşareka me jî muşareka kujdanî bû wek çilo milet giş derket em jî derketin yanî. Şeklê nebû şeklê din û heta me û ew xort mortê gimire doktor yani hevalê me ne me ji xortar digot me wat min ziman me digot law min cama neşkînên dikana çêk nekin bi vî şeklê hat. Ji xwe çîrokek heye ku bixwaze derfetê bidim di deqazê bêjim ew wek nuktakê jî bi rastî yani. Ana Gede deqa bê problem gel min nîne ema di deqa. Da xeterê man ya ma ne gelek tişt mehazir kir. Ama az a ez ê carek carek da me mehvan taybet wê bûyerê. Bela piçik ken jî çêbibe yani. Ew ken û giriyê yani. Piştî ya sê roja te dî şeş heft roja yani dikan talan bûn û egz û fexezewna yani netîca nizam texziyayî na yani ew yên xortin ereb ew ê feqîr ji har tey ji wan dera dihatin yani sûkê lê nû lê nû te dî hezir tecewul çêbû dinya sekinî bû yani. Hezir elamî şedîd çêbûbû gelekî û çîrok didirêje. المهم ca ew xort mortê wilo wilo sergerm û ê wilo yani wek dibê fewda dihatin dikan dişkenandin û o mobayl û komputer wana didizîn ca nas nedikirin bê çî jî yani bi kîlwaca yani bil edet difirotin yani. Îca carkê bi şev ji haritay xort hicûm dikin wê herin ji xwe talanê yani dikana vekin wê bînin û tabii dikanê gelka hatin vekirin yani. Fexuyayê dinya wê germ bûbû yani germ bû tedî wê adarê xitiyarkî wana hey ser text xwe radî li haritay. Yani birayê me ne yani bes em niktê dibêjin bes giş birê me ne ana daîmen jî birê me ne. Fe ê xitiyar ji xwe ser text razayî ji derve xircir ra vanayê dirin kertona tişta tînin û yani talan dikin. Fe ê xitiyar ji xew rabû ji layê layê xwe re got. Layê layê wî nabû xort êk diri û dirisûkê û tê û vedigere û firaxa tîne bi kertona û motor û pîşikî. Got şbîkum şbîkum ya wlêdî şbîkum rayhîn cayîn îş sayir. Ê lawik jî lê nerî kalkê wî ji xew rabû wilo nîvê şevê jêr got ya cidî îş sayir wellahî li kirad li kirad. Ê got şbîhum li kirad. Ê got yurîdûn dewle. Ê ixtiyar got ê bihellêl. Ê bihellêl yurîdûn dewle. Îca wilo dî çîrokê yani. Belê. Maruf taban em gelek kêfxweş bûn tu tevli me bûyî û şevek xweş û şad û hêvîdarim her serkeftî bê. Mamosta Boniya Cegerxwîn, Mamosta Mihemed Zeyno, Mamosta Musa Zexranî, Doktor Viyan, xwişka hêja Mamosta Wecî Abdurrahman lêborînê dixwazin wesa mêhvan ew bûn. Em bi xêrhatinek taybet bo dikin her wiha em kêfxweş in jî heger derfet hebe Kekê Abdulbaqî. Belê spas gelekî ke Xurşîd bi rastî hertim mesajek ji mir tê ji StreamYard ji xwediyê bernamec dibê kesê li backstagê zêdî deha çê nabe ana 12 kes in ji em lêborîn ji mamoste Brahîm Mehmûd xwest û Doktor Mehmûd jî eger karibin derkevin wê baş be. Ji ber Em ê ji malê dest pê kin. Em ê ji malê dest pê kin. Belê. Em wan hûn dikin. Hûn hersî bi xêr hatin. Hevalên delal mamoste Musa Zaxoranî xwişka Boniya Cegerxwîn û Doktor Mihemed Zeyno hûn ser çava ser sera hatin. Bi rastî dem me dixapîne hertim. Ez ê ana we dîsa vegerînim pişt perdê. Ji ber dem hinek henin berî we hatinin em ê pirsê xwe ji we bikin û paşê hûn ê em ê pirsa ji we bikin. Hûn ê me bibûrin gelekî û carekê dîtîr hûn bi xêr hatin di vê sebareta herî xweş û hêja. Hevala me ez barim ez yana we daxim paş perdê. Kesê li stodyo Abdulxenî mamosta Abdulxenî Mamoste Brahîm Mehmûd xwestka hûn ji stodyo derkevin ji ber îşare ji mir tê zêdî 12 kesa di hundirê stodyo de qebûl nabin. Ez hêvîdar im ku hûn vê meselê bi dilekî xweş û fireh hûn qebûl bikin. Ka ez mamoste derxim mêvana xwe ez ê pêşkêş bikim. Mêvana min Wecîha Abdurehman e. Romannivîsek hêja bi rastî em bi te bextiyar in Wecîha tu bi xêr hatî. Mayka te ez barim girtiye Wecîha deqa kê ez ê vekim a me vekir. Kerem bik. Erê wallah. Xêra Xwedê li te bê sakî ser serê min spas gelekî ez gelekî kêfxweş im ku ez jî îro mêvana te me ez vê bûne vê bûyera ku ji me re bûyî simbol bi rastî ji me Kurda re. Bêguman em jî gelekî bextiyar in û serbilind in bi hebûna te li ser Peyv TV. Wecîha em îro ro wek ku tu zane em roja 12 Azarê serhildana 12 Azarê an jî serhildana Qamişlo em dibêjin Qamişlo lê belê xelkê me yî Kobanê û Efrînê û Zorave li Şamê û li hemî dera li Helebê bi rastî helwestek gelekî mezin dan. Bes navê wê yanî wek hemî navên dîrokî ye wexta dema em dibêjin Şoreşa Agirî erê li Agirî çêbû lê belê heta xelkê me jî li Rojavayê Kurdistanê tefaul bi wê şoreşê dikirin. Em ê vegerin 12 Adarê wê demê gelek bûyer çêbûn tu jî bêguman tu di nav wê xirecire de bû çi bîranîn tên bîra te di wê demê çi hebû çi tune bû tu li hundirê welat bû kêmanî em kesê ji dervî welat em bes me dibihîst filan tişt çêbûyî dikare hinek bîranînê xwe bîne ziman fermo. Belê destpêkê ez dilovaniyê ji pakrewanê Kurda û cîhanê re dixwazim û taybet pakrewanê dozdehê a dozdehê Adarê ev serhildana hanê bi rastî serhildanek wek bû mefselek di dîroka Kurdê Sûrî de em karin bêjin hevser Sûriye û seranserî her çar parçeyê Kurdistanê jî. Bi rastî ez ez yanî heta niha kitêb ez dixwazim wilo parçekî ji vir bênim û ji vir bênim ji vir bênim ez lev bixim ji ber ez karibim wekû lo çîrokekê ez bêjim ji ber di wê demê de em sedme yanî sedme ket wek me hew meyzand ku was hildanek pê ketiye. Me hew meyzand miletê Kurd ez bi rastî dibêjim ke em em li hev bikin ser du tişta em ne rewşenbîrê me rojnamevanê me ne siyasetmedarê me ya xweş di vê rojê de me hew meyzand di xîlalê saetê saeta de ke seranserî Kurdistana Sûrî tev bûne yek û tev derbasî şari'ê bûn û û yani ev yekîtiya hani û dîwarê tirsê hat şikandin. Bîra ez wê rojê êvarî civînekê de bûm, civînekê bi mala Nidal Derwîş bûm, ez bûm û mamosta Mustafa Oso bû û mamosta Mihemed Baqî Mihemed bû êndîskar bû em çendek gulo li wê dê civînek hebû behsa tawîla mostedîra mamostedîra dikirin û tiştê wilo hûn de wê demê de kar bikin xeber wilo piçûk dihatine me nû va tiştek dest pê kiriye va tiştek çêbûye me wilo wê giraniya wê bi rastî min nerahiştiyê de. Bes wexta ez vegeram malê û me televîzyonê xwe pêxistin û xaseten ez mesela ez keça dêrka hem kom me me hew meyzand ino yani wa exbar bi xurtî wa filan der wilo çêbû filan der wilo çêbû derketin şari'ê em jî em em ez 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 wilo mam mam wilo du duwê hedesê de. û mala min jî li Hesekê ez hara ez mala min meşwa şerqî bû hek kesin ji Hesekê zanin no harike bêhtirî wê erebin. Pişt me jî hara diya neşwa xerbî vêca ew seranser erebin û û nîvek ji Daişê niha çêbûyî em karin bêjin hema ew ew qulê wa bûn yanî wek xela neêmê li wa çêdibûn û li mentiqa diya lêliyê em di nav em nav wa de bûn. Em me nema wêrî em derkevin bi rastî. Roja dî ku wek gotî hat bajarê Hesekê bi xwe. Mala min li ser şara am e a ku diçê ya ku diçê heta sûkê. Û hara diya Neşwa Xirbî a ku ev ez behsa va ereba dikim Taban ez naxwazim ez bêm naskirin jî ka unsurî bes hedes wilo çêbû pêş çavê min û ez tê bûm. Carna heta çiqas mejiyê min ho mezin bê, çiqas min ho mutewazin bê, çiqas min ho ka dixwe xwendinekê bi xwendineke wilo mantiqî ji hedeskî re bixwênî bes min ho ji tewazuna xwe jî dikevê. Ez derketim ser belkonê me newêrî bû em derkevin ji derve. Ez derketim ser belkonê min dî li ser hespa siwar dibin ev hespê ê tumburê mazotê vekiribûn ka çi bûn yanî û dibakirin nrecce mecdek ya Saddam. Eva ye pêş min ve çêbû dihate min biborênin min jî weke li me biborê min jî tifek kir. Tu nebê hinek hene cîranê me jî hebûn dîtibûn. Da nebû êvar Emin hat li min gera wela hevaleke min li harê hebû ilim da min ku cîha tişekul û heye tê tê xwe dîkê yanî li te digerin. المهم me me derê xwe qufle kir camêr hebûn heta ji nav ereba bi xwe jî dost. Dostê me bûn telîfa me kirin got weciha nederkevin tiştek ji wir lazim be em ê ji wir bênin camêrkî filehî dêrikê hebû ji mala êlî hebû eyb xwe jî heta telefona me kir got ciha ji wir lazim bê em zanin weda xirab e û derdorê te bi zat yanî tê wedayê te vê tu nederkevî. Em nederketin bi rastî heta wek gotî derbas bû. Bes tiştekê dî jî heye bi rastî ev 15 sal li ser derbas bûyî me neanî ziman û me negotiya û me ne behsê behs nekiriye. Carna dibêjê cundî mechûl di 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 tişta de hene. Fe Ez ê xwe hesêb bikim vê bûyerê de wek cindî mechûl jî di rêya min re sîdîk herî herî buha tewsîqî ji ji gelek tiştê ku di dozdehê adarê de çêbûyî û ê ku nehatî derketin ser ragihandina û û îlamê û televîzyona û heta telefonatê adî di rêya min re sîdîk gelekî tijî giha Ewropa taban ez karim bêjim navê camêr jî bêjim kî ye Soyar Seîd û Dilyar Dêrkî îtîsala min kirin gotin got sîdîk heye bi vî rengiya em dixwazin tu herî bênî û bigihê Ewropa. Wellahî dem xirab bû, gelkî zehmet bû û mala min li Neşwa Şerqî, ez wê demê li Neşwa Şerqî bûm û Salihiyê mala mamoste Cemalê Tîrêj gelekî yanî dûr bû. Fedî boz her cam wî wê CD'yê bênim. Dibin wê qas tirsê de ez derketma û ez çûme Salihiyê û min CD aniye û jî divî bo ez neş telefona mala xwe biştexlim neş telefona destê xwe biştexlim ez bi rastî bêjim ji gelek tişt ji ji zoktî zakîra min ketine nema tê bîra min çi terîgî ke min telefon kir min got va CD giha min û camêrek ji endî werê navê wî Selman kurê Cineh Selman Cenah rê kirin ev CD çû endî werê û li endî werê jî xortek hebû navê Cizîrê rê hate Ewropa. Ser gotî sînorê ha derbas kirin piçkekî derin giha bes bi giha Amnesty International ev CDya hanê û giha destê mudîrê mektebê bi xwe a Brîtanya a navê wî Bill Smith Bill Smith ez bêjim qey. Ev CDya hanê giha destê we û dikarê bêjî wek CDk belgeyî bû ji vê bi wê re gelekî dîrokî û xirab a li ser Kurdê Sûrî de hate hat pêk anîn. Her bijî wela wela bîraniyên gelekî xweş bûn spehî bûn bi rastî jî bêguman her kesê me yî li hundirê welat wê demê hewldanek da xwest alîkariyekê bike. Erê em li Ewropa bûn lê bi rojane bi Bi deqane ev kî hevala me ser şaşê bir. Ez hêvîdar im kesê di kontrolê de kesek tehekumê neke de kesek tehekumê neke di sûreta de ez yê tenê tehekumê dikim. Ez hêvîdar im hayê we ji vê çîrokê hebe bila şaştî çênebe. Carek de wecîhat bi xêr hatî wek min got bêguman her yek li hundirê welat me wa çopan tiştekî gelekî hêja dikirin di wê demê de. Wecîha pirsa min ya duwemîn niştere bi kurtayî ji ber ve got dibînin gelek mêvan henin em hêvîdar in em Belê. bidin wan jî. Ha jî Piştî heye. duwade piştî duwadeyê azarê te gelek roman derxistin. Dema yek li romanê te bixwîne wê bêhna duwazdeyê azarê ji wa romanê te bike. Bêguman wê bêhna qediya kurdî di her gotinekî de di romanê min de bike. Erê romanê min bi zimanê erebî ne bes naveroka wê kurdî ye bi îmtiyaz ez karim vê bêjim û gotî elelmela ê romanê min xwendîn û ê nivîsandinê min xwendîn çê helbest bê û çi çîrok bê û û dema talî ev deh salê talî bêhtir mesela romanê dinivîsim wê helbetê Nê. Di Zefîr Har de min bi rengekî gelekî bi rastî heta ez ber xwe jî dikim ku ez niha werim bêm ez behsê bikim bi rengekî gelekî.